Temaşa dike. Eva şeva mubarek şeva Leyletul Qedrê. Şeva Leyletul Qedrê xutbê de jî yanî me da xuya kirin fedla wê xêra wê nake. Ji xebatên şeva pîroz îşev emelê baş dua. Me ku Hezretê Adî Aîşa Xwedî Teala jê û dê bavê razî bê ji Resûlê Xweda re pirsî ku eger ez şeva Leyletul Qedr ez bînim ez çi bêjim? Yan ez neyt bikim ez îhya bikim? Resûlê Xweda gotiye ku vî duayê ha bike ku ya Rabbî inneke efûwun ehlê efwê yî ehlê bexşandinê yî tuhîbbul efwe Tu ji efwê, tu ji azadîkirinê, tu ji bexşandinê hez dikî, fe'fu ennî, tu min jî bibexşîne bi rehma xwe û kerema xwe. Ev dua ye. Dersa me îro li ser dua. Dua gelî bira îbadet e, wek limêjê ye. Dua wek hecê ye, dua wek zikatê ye. Pêxember gotiye, Eddua'u muxul îbade. Bêjî dua ne îbadet tenê ye, mêjiyê îbadetê ye. Hezret Ustaz Bedîuzzeman rehma Xwedê lê bê, bêje ku te dua kir nebê çima duayê min qebûl jî nebû. Çima? Bê li te tu dua bikê. Li te tu dua bikê. Ma wextê em mêj dikin tiştekî ji Xwedê Teala dixwazin na çima bi heqê Xwedê Teala me ye koletiya na em jê re dikin. Dua jî heqê Xweda li me ye em jê dua bikin. Em jê dua bixwazin. Bêje dua nebê çima duayê min qebûl nebû na. Ubûdiyet e. Tê bikê înşallah Xwedê Teala boş dua boş naberdê. Meselen gelek pirs têne kirin bê meselen dua me gelê duayê me qebûl nabê. Ev duayê qebûl nabê îro em ser hebikê biaxivin. Dua gelê bira û bela peve dimînin. Wek hedîsa derbas dibe ji inne duaa wel bela la ya'telican. Tiştekî qederê vegerên bi îzna Xwedê Teala çi dua ye? Dua û bela peve dimînin heta ku dua belayê vegerînin. Pêxember gotiye aleyhîsselatu weselam, Îsteqbîlû emwacel belaî bid-dua. Gotiye pêşwaziya belayê dinyayê bikin, tengahiyê dinyayê bikin bi gazîkirinê. Gazîkirinê li ber deriyê Xwedê Teala. Ulema dibêjin, Men men eq men qara'el bab ewşeke en yuftehe lehu. Îro terê melayekî dizanin bê yanî bi rastî jî ev mala hin tê de tê vî derî ha bixwe êlekî ji te re veke. Êlekî ji te re derî veke. Însan jî heta dua bike Wê dua jê re qebûl bê. Tabî sedemê ku dua jî qebûl nabin ew jî mê di vê xeleka îro de em ê li ser bisekinin. Dua îden îbadet a. Dua mêjiyê îbadetê ye. Xwedî Teala dibêje çi? Qul ma ye'be'u bikum Rabbî lewla du'aakum. Bêjî biner eger ne xatirê ku hûn duayê ku hûn dikin li ber deriyê min hûn zîz in, hûn hestûxwar in, Xwedî Teala Ezze wî ti qîmetê we tune nebû. Di vir de. Xatirê dua Xwedê Teala rehmê li mirov dike. Xwedê Teala Ezze we Cel gotiye, Fed'ûnî estecîb lekum. Yekî got ya Resûlallah, ku Xwedê Teala Ezze we Cel haşa dûr e em gazî bikin yan nêzîk e em pê re biaxivin. Rabû Xwedê Teala Ezze we Cel ev ayeta ser pêxemberê xwe daxist û got, Ve îzâ se'eleke îbâdî ennî, wextê ku kolekê min pirsiyariya min ji te kirin ya qasidê min, Ya pêxemberê min, Ve îzâ se'eleke îbâdî ennî fe innî qerîb. Ez jê nêzîk im. Ew Xwedayê ku dengê wê kurmika di kevirkê de dibîne û kevir di bin heft erda dengê wê dike û duayê qebûl dike û rizqê dişêne, rizqê însan naşêne, yan duayê wan nake haşa. Gotiye fe innî qerîb ucîbu da'wete-d-dâ'î îzâ de'an. Sanê gazî bike duayê qebûl bikim. Îmamê Ehmed û Buxarî kitêba Edeb el-Mufred ji hedîsa Ebû Seîdê Xidrî ku Pêxember gotiye eleyhîsselatu weselam, Ma min muslimîn, ma min muslimîn, çi mirovêt misilman e, yed'û bi de'wetin, duakê dike, gazî Xwedê Teala dike, bi de'wetin leyse fîha îthmun wela qetî'etu rahîmin, Bi însanekî ku bala te lê bê, cemaeta me yê dibînin jî ser yê ku hata maşa dikin ê bînin. Însanê ku pêxember ku dua kê, duayê wî nake, nifir tê tune ye. Nifir li zarokê xwe, li birê xwe, li xwediyê xwe yek. Wela qetî'etu rehîmin û ne neyartiya qewmê xwe, miletê xwe. Tu yê xwezî yek ji wan nakî nemê. Ev jî te de nebî dua. Xwedê Teala ji ve herdu hez nake. Tu bixwazî xwedîtî qut bî, tu bixwazî jî ku însan guneh jî bela bê. Ev herdu tune bin. Pêxember gotî illa bi vî duaya Xwedê Teala yekê ji siya bidî de. Illa kî yekê ji siya bidî de. Sê li pêşiya wî ne. Îhtîmal sê îhtîmal pêşiya wî ne. Çar nînin. Mesela bê dua qebûl nabe ev tiştê ha nake ne tun rast ne rast e. Dua kengî tune ya wextê ku sademê wê peyde bin dua qebûl nabe. Na na wextê ku dijminatiya dost û birayê xwe qewmê xwe tune be û bi emriya xwe teala tune be û dua qebûl be yek siya. Pêxember dibêje imma en tuaccel lehu da'wetuhu Anîden heman Xwedê Teala di wê saeta lazgîn de Xwedê Teala Ezze we Cel duayê qebûl bike. Çawa gotî qebûl bike? Eva yek. Ya di dua gelî bira Pêxember gotî îmma yudexîru lehu fil axîra. Yan ev duayê ku kirî û qebûl nebûye bemberî wê bemberî duayê ku qebûl nebûye li axiretê Xwedê Teala pê gunhê efû dike. Heta hin ulema dibêjin bêje însan roja qiyametê li huzûra Xwedanê Ezze we Cel disekinê di mehkema îlahî de. Bijî hinek însan hene Xwedê Teala kerem û îhsan bare dike, bi eve çi nebe însan û kerem û îhsan bare kirine bi evê ku li dinyayê duayê we qebûl nebûye. Ev jî dibêjin bi ji xêra Xwedê re, paşayê keremê re li dinyayê duayê me jî qebûl nebûbana û vê saetê Xwedê Teala em jî ev kerema hev me nekiribana. Ev ya dua. Ya Xwedê Teala wê qebûl bike Ezze we Cel duayê te, yan ku qebûl neke bemberî wê na gunehê te pê efû ke. Çima? Çimku ubûdiyet te ev dua îbadet e. Îbadetê heqê xwe bistêne. Ya siya gelî bira we imma en yerfe'a biha min ad-durri mithlehu. Yan ya siya Xwedê Teala bemberî wê duayê te kurî, bemberî wê def'a belayê ji te bike. Bemberî duayê te kirî wê belake mezin ji te rake. Çiqas bela dua vegerandiya. Çiqas tîrê dua dijmin ke dijmin kuştina. Pêxember aleyhi salatu vesselam şeva xendeqê de şeva ku xendeq hate kolan û û dewleta kufrê li pêxember aleyhi salatu vesselam kom bû silahê pêxember çi bû? Silahê pêxember dua bû. Silahê pêxember wê şevê dua bû û dua kir got çi? Got ya Rabbî eger tu vê cemaeta di vê axa pîroz de mayî tu wa nakê bişkênêne îro ev dijminê ha kêfa we bê fela tu'bed got kes ji te ma nema ji te rimêj dike ya Rabbî ev misilmanê di vir de mana 40 bavikê ereba li wan kom bûye eger koka va misilmana bînin ji te re kes nema limê dike û pêxember dua kir Û heta Xwedê Teala ba û bahozek anî ku çadirê wan di bere ezmana û hêştirê wan û divihê wan got pekandin. Got Ebû Sufyan got ya qewm, got miletê min, got ez ê birevim ê bixwazê bimêne ê bixwazê rabê. Giş revîn çê silahê dua bû. Silahê dua bû. Vêce dua gelî bira boş naçe. Vê zanme dua boş tîne. Îmamê Tirmizî ji hedîsa Ebû Hureyre got pêxember gotiye men serrehu en yus en yestecîbe Allahu lehu fî şedaid çi gotineke muteber û xweş bi însanê bixwazê Xwedê Teala di tengayiyê de Xwedê Teala duayê qebûl bike dixwazê Malê te tune mal çêbê, tu dixwazê di nesaxiya de, di nexweşxana de ew bela ser te rabê, tu dixwazê zarokê te ji wê belayê rabin, tu dixwazê zarokê te çêbin, belê. Pêxember gotiye ê ku bixwazê tengayiya de duayî qebûl bê, bila di ferahiyê de gazî Xwedayê xwe bike. Bila di tengferahiyê de Xweda ji bîr neke Ezze we Cel. Xwedê Teala bêçê, Wed'u rabbekum tedarru'an we xufya. Bêje gazî Xweda bikin hem dizî gazî Xweda kin nabeyne xwe Xwedî Teala da û hem tedarru bi tirs bi tirs gazî Xwedî Teala bikin. We dîtiye însanê ku evê ku li va kolana û ji xwe re digerin dizê xwe bê çawa dilê xwe xwe dişewitînin? Dilê xwe xwe dişewitînin ji bo xatirê ku hebik alem dirhemekê du wa bidê wa. Lillahil meselul a'la. Xwedê Teala Ezze we Cel mirov çiqa xwe zelîl bike. Ew Xweda ye em ebd in. Çiqa mirov xwe zelîl bike û li gunehê xwe mikur were û însan. Poşman bê Xwedê Teala ev duayê qebûl bê. Heta ulema dibêjin elametek ê duayê te qebûl bûye tu dua dikî bêhna te fereh dibê. Yan hêsirê te hat nebarîn yan bêhna te fereh bû yan ew duayê te ji qelbê te derket. Yani gelî bira ne muhim e tu weke alima dikaribî dua ji xwe re lev vînê. En duayê qebûl bê duayê ku ji dilê însan derkeve. Ev dua qebûl dibe. Îmam Buxarî ji hedîsa Enes ku pêxember gotî Îza daa ehedukum felyazim Însanekî ku dua kir bila tekîd bike ser wê duayê ku ji bo wê destê xwe hildaya. Bila nebêje ya Rabbî eger tu bixwazî duayê min qebûl bike tu bixwazî duayê min qebûl neke. Na. Heta pêxember hedîs nedî da bêje heta ku sola te qetiya bî dua bike. Ya Rabbî vî çitî bide min. En duayê baş ku mirov bê Rabbena atina fid dunya hesene fil axireti hesene. Ya Rabbî di dunyayê başiyê bi me de, riya baş, axiretê jî başiyê bi me de, tu merteba me mezin kî, tu dua melê me qebûl bikî, weqîna ezaben nar, me ji agirê agirê dozê ya Rabbî me tu biparêzî ya Rabbel alemîn. Heta İbn Uyeyne rehma Xwedê Teala lê bê, bêje la yemne'enne ehedukum ma ye'lem fî nefsihî. Vî got niha bêjî la yehmil ehedukum ma yehmilu fî nefsî bêjî însanekî ji bo kêmaniya xwe û gunehê xwe teqsîra xwe û eyb û ariyê xwe bilê nebêjî ez gunehkar im ez dua nakim. Bidir çi gotineke xweş e. Belkî însanek bê nexwe vê heram dixwin bila dua bikin. Vî duayê min tu guhdar bike cewabay çi dibêjî la yemne'enne ehedukum ma fî nefsîhî en yeqûl len ed'û fe inne Allahe teala Qesd estecaba li şerrî xelqîhî îblîsa ku Xwedê Teala en dijminê xwe, en mexlûqatê ku bêemriyayî kirî û serê xwe iş kirî û qarşî Rebbil Alemîn de rabû, şeytan e got ya Rebî çi? Qale Rabbî enzirnî îlâ yewmî yub'ethûn. Û ya Rebî ku dikaribê min bihêle roja qiyametê rihê min nestêne. Xwedê Teala duayê qebûl kir, qebûl nekir? Qebûl kir. Gelo Xwedê Teala duayê dijminê xwe û dijminê Adem û Hawa û cin û însanan qebûl kir? Çima duayê însanê gunehkar Xwedê Teala qebûl nake? Me got sedemê ku dua qebûl nebin hene. Em ê ser wê nuqtê bisekinin. Ê şair dibêje, La teselenna benî Ademe haceten. Ji însana hacetê xwe daxwazê xwe nexwaze. Weselillezî ebwabuhu la tuhcebu. Gazî wî Xwedayê ku deriyê her wextî vekirî ne. Allahu yebğadu in terekte sualehu Allahu yegdab in terekte sualehu Xwedê Teala wê ji te aciz bê got li deriyê wî nexê. Xwedê Teala wê ji te aciz bê got gazî wî neke. Wa benî Ademe hîne yus'elu yegdabu Û zarûyê Adem ti carekê dua jê bixwazê ji te aciz bê. Ema Xwedê Teala Ezze we Cel aciz nabe. İbn Ata hîkemê İbn Ata hîkemê xwe da dibêje la tutalibillahe Teala bi teexxurî talebik Welakin talib nefseke bi teexxurî edebik. Bêje nebêje ya Rebî çima duayê min qebûl nebûye. Ya Rebî çima ev ev salek ez duayê min dua dikim qebûl nebûye. İbn Ata bêje hesabê Xweda neke tu bê çima duayê min qebûl hesabê nefsa xwe bike heta niha çima tu bê edeb mayî. Heta niha tu li ku dê bûyî. Heta niha tu me xwe rast nekir. Welakin talib nefseke bi teexxurî edebik. Seîd ibn Cubeyr ji tabiîya ya Heccac ew kuşt rehma Xwedî Teala lê bê. Alimekî salih bû. Duayê wî mustecab bû yek û yek. Subhanallah. Heta kitêba Mustecabû ed-De'wa kîtabek heye bi pirtûkahan qala fedla il dua dike. Gorokê mêja sibehê nekir. Lê çû dîkî wî hebû. Ev dîkî harakê Bangana sibehê neda. Rabû cay go lawê min tu mayî di xew de go erê wela qey Xwedê Teala dengê vî dîkî qut bike. Ez şiyar nekirim. Go ê de jê pê de ew dîk hew banda. Go cayê go çê go lawê min go caka dî vê bêduayiyê nek. Subhanallah. Têke dî mistir dixwazê Îmamê Ewzaî Îmamê Ewzaî rehma Xwedê Teala lê bê. Îma pardon Îmamê Ebu Muslim el-Xolanî got zemanê Muawiye ibn Ebu Sufyan Muawiye xelîfê Umewî bû. Ebu Muslim el-Xolanî alim bû me çavê xwe nediberda destê wan. Elmuhim ne li malê ya duruma wî gotî rewşa wî nexweş e pîrek hate cîranê hate cem me pîreka wî got vêce Îmamê Ew Muslim Ebu Muslim el-Xolanî Got dihate malê digot Allahu Ekber derî vedikirin pîreka wî. Digot Allahu Ekber pîreka wî xwarina wî tanî. Subhanallah bi zikrê Xwedê Teala diştexilîn. Rokê hate malê, rokê tê malê berî ku were pîrek tê cîranayî tê cem pîrekayî bê bê ew eyb e yanî heta vê derecê hûn xwe rezîl dikin. Mêrê te alimekî mezin e û û bi xelîfe re dirûnê hew bi xanîkî ku xanê însana bidê we ê pîrek in bî hev dikin. Pîreka wî nake qulub aqilê xirab bû. Ewza'î ha Îmamê Muslîm hat Ebû Muslîm hate malê got Allahu Ekber derî jê venekir. Got la hewle we la quwwete illa billah. Ev 31 salê vî pîrekê re got derî vekir çû. Allahu Ekber got pîreke li dergeha nakê pozê xwe danî erdê. Çi bela vî pîrekê ye? Got Allahu Ekber negot bi xêr hatî jî. Xwarina xwe çêkir danî got hermet ka were. Xêr e dey nekir. Rabû tiştê xwe hilda got ya Rabbî ê pîreka min min xira kir çavê kor bike. Ew pîrek li malê ye. Piştî muxribê ye çavê kor bûn. Bê zarokê xwe ma kî çira vemirand? Bijî ya dê qurban kî çira çira pê xistiye ev Xwedê dawe bê duayî li min kir. Got bê duayî li min kir. Got hatim mala Ebu Muslim el Xolanî got min tewbe ya. Got bêje min tewbe tewbe ke rast got min tewbe tewbe ke rast. Got ya Rabî çavê vegerîne. Got çavê vegerand. Anîden subhanallah. Emmen yucîbul mutterre îzâ de'â. Kîtaba Ibn Esakir tarîxa Şamê de qisetekê dibêje. Got yek bû haşa erebeke wî hebû. Got alem çû be'can xiyar gunda difirotin em bêjine we etar. Got rokê însanekî eşqiya qata terîq kete pêşiya wî de. Got tê herî ku dê got zê her mal got me di bi xêra xwe bigihîne malê ucreta xwe. Elmuhim dê divire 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 heta ev camêr ew winda kir. Anî cîkî newalekê rabû gote xwedî erebê got dakev. Got law ji bî xwedê çi min dixwazê? Got perê bi te re dixe. Got mala te de bi xwedê sibê heta êvarê ev sê firinga dişixulin. Bi xwedê heft zarokê min in. Bi xwedê timbûk jî ew bûne yetam. Pîreka min jî bi xwedê felcê lê daye. Ji bî xwedê hema ji te malkê min got na. Çekî wî jê kirin û avêt erdê û kir danî vir. Got biner nerî got pênc însan şer jê kirin dûr de. Pênc însan. Ya got dixlê Xwedê got bi Xwedê çare tune ya. Ê ji Xwedê Teala netirsê tu jê bitirse. Rabû got hema heyran tên bi ku jê ka ez çekê xwe li xwe kim ez di rikaet mêja tirsê bikim ji bî Xwedê. Got bik ka tu çi feydê jê bînê. Ibn Esakir got got ew bi selfa xwe dibêje. Got çekê xwe li xwe kir got Rabbena got Allahu Ekber got ji tirsa xincerê got Fatîhe ji bîr kir. Tehiyatû ji bîr kir. Got hema Xwedê Teala ji qudreta xwe ev ayeta han ser zimanê wî girand. Ev ayeta han. Emmen yucîbul mutterre îzâ de'âh. Ew Xwedayê ku însan, musilman, çi însan bê têkeve tengayiyê gazî Xweda bike, Xwedê Teala bê zê qebûl kim. Yucîbul mutterr. Yucîb yanî birsivê bidê. Mutterr însanê bin tengayiyê. Got de min tehiyatû min xwend. Got min Fatîheyê min xwend. Got tiştek nayê bîra min ji tirsa. Got sucda dawî min serê xwe danî got min dî got got min halo min silav kir min got wî şîşeke halo hat vira deket yek ez bayî va. Got min subhanallah. Got min got kî kuşt? Got min halo nerî. Got wê cîkê bilind. Got hez yek ser hespê hespeke spiya. Got min got lîllahî derruke men ent. Got min Xwedî Teala xêrata mezin kir tu kî? Got ana rasûlu men yucîbul mutterre îzâ de'âh. Got ez qasidê wî Xwedayê me got gazî tê kirin Xwedê Teala qasida dişiyêne. Bi vê duayê ha Xwedê Teala ew da erdê. Vêce gelî misilmana Edeba duayê çi ne? Edeba duayê. Edeba duayê dua mehcûb e heta tu tu xwe zelîl nekê û tu hemda Xwedê Teala nekê û tu ser pêxemberê xwe tu selewata nekişîn. Edeba dua ev e. Ya dua gelî bira ixtinam el ewqat el fadîle. Zeman û wextê baş weke şeva Leyletul Qedrê, şeva Erefê, şeva Şe'ban, nîvê Şe'banê, Recebê, şevê mubarek. Dua pê de xêrayê mezin e û dema ku baran jî tê dua qebûl dibe. Ya siya gelê misilmana ixfadu sewt, xefdu sewt mirov dua bike. Xweda dibêje wed'u rabbukum tadarruan we xufiya. Mirov hêdîka dua bike. Nexasim nabeyna xwe Xwedê Teala Ezze we Cel. Heta yekî di ber Ke'bê digo ya Rabbî tu malê min zêde ka. Pêxember pê de xeyidî go ya fulan inneke la ted'u. La ted'u asamma got gazî Xweda ki ker nake. Xwedê Teala nehewî dengê xwe bilind kê. Nabeyna xwe dengê xwe kêm ka. Dengê xwe kêm ka. Feca ji edeba wê mor dengê xwe kêm kê ya çara el ilhah. Me got insan men ew men. Qara'a el-bab awşeke en yuftehe lehu. Duayê xwe dua israr bike. Dua israr bike, tekrar bike. Wê duayê bike. Illa kê ew dua qebûl bê. Destpêkê me got, Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam, sanê ku dua bike, ti qutkirina xwedîtiyê û mirovatiyê û dijminatiya Îslamê tê tune bê Xwedî Teala yekê ji siya diyê de. Yan bemberî wê def'a belayê bike, yan duayê qebûl bike, yan bemberî wê nake roja qiyametê Xwedî Teala pê gunhê efû bike. Ema duayê boş tune. Sebeba ku dua qebûl nabe çi ye gelî misilmanan? Aha em gihane vê. Ya mezin ev e ku dua dimêne cihê xwe de. Ev nake ku nebe cihê dua înşe qebûl be. Cewaba wê nake di hedîsa Se'd de ye. Wiha dibin Pêxember aleyhî selatu weselam û ya Resûlallah ud'ullah en ku en yustecaba li da'wetî. Ew bi lefzeke dî ud'ullah en ekûne mustecaba da'we. Got dua bike duayê min qebûl bê. Ji pêxember pirsyar dike ya Resûlallah dua bike duayê min qebûl bike. Pêxember got çi? Got atib met'amek tekun mustecaba da'we. Got xwarina te bile helal bê, vexwarina te helal bê, çek û lîbas û berê te bile helal bin duayê te qebûl bê. Ha ev tenê engel e ha. Ev tenê. Vêce Xwedê Teala Ezze we Cel kerîm e û destvekirî ye û nexasim şevê mubarek ana tu bêj herê mala yekî li deriyê xitibê ka sed melyon û 50 bi heşt te de. Vêce mirov werê mala Xwedê Teala vê şeva han, şeva pîroz, şeva Leyletul Qedrê Xwedê Teala duayê me qebûl bike. Heta gelê misilmana bê ku yek di nav cemaetê hebe duayê qebûl bê Xwedê Teala cemaetê gişê dê xatirî wî. Fe ya Reb yekî baş di nav me de hebe bide xatirî ya Rebbî. Me gunehkara bide xatirî wî. Allahümme Rabbena şeffi'il muhsinîne fîna fil musîîn. Allahümme şeffi'il muhsinîne fil musîîn. Amîn. Velhamdulillahî Rabbil alemîn.